Împaratoriya Osmaniyan piştî Şerê Cîhanê parçe bû. Her çend bi Peymana Sewrê beşeke biçûk wek Kurdistanê hatibe veqetandin jî piraniya Kurdan di gel paşmayên Osmaniyan li ser bingeha dewleta hevbeş û xweseriya Kurdistanê rêkeftin ku di meclisa yekemîn ya 1920 de 76 nûnerên Kurdan hebûn. Piştî sê salan Mustafa Kemal şûna soza dewleta hevbeş Komara Tirkiye ragihand û bi destûra 1924 jî hemû destkeft û xweseriyên Kurdan belav kirin. Li ser vê bi pêşengiya Xalid Begê Cibrî û Yusuf Ziya Beg û Şêx Seîd bo parastina mafên Kurdan Cemiyeta Azadî hat damezrandin. Payîza 1924 Xalid Beg û Yusuf Ziya Beg hatin girtin. Şêx Seîd bi beşdariya rêberên civakî kongreyeke mezin dar dixe û kongre biryara serhildanê dide. Ji Colemêrg heta Riha û Dêrsim û Mêrdînê bo hemû deverên Bakurê Kurdistanê û derve nûner tên şandin. 13 Sibata 1925 li Pîranê bi operasyoneke artêşa Tirk fîşeka destpêkê ya serhildanê diteqe. Serhildêr navenda wîlayeta Darahênê kontrol dikin û Darahênî dibe paytexta serhildanê. Destpêka Adarê ji Xarpêtê heta Sîwerek û Gimgimê tevahiya navçeyên Çewlîg, Diyarbekir û Xarpêt û Batmanê tên kontrolkirin û parêzgarê Meletî jî kilîla bajêr bo Şêx Seîd dişîne. Dorpêça Kela Diyarbekirê heta 21 Adarê berdewam dike lê nakeve. Şêx Seîd biryara vekişandinê dide. 15 Nîsanê Şêx Seîd bi xiyaneta Qasim Beg tê girtin. Dadgehên Îstîklalê ku biryarên wan di cih de tên cîbicîkirin 21 Gulanê dest bi dadgehkirina Şêx Seîd û hevalên wî dikin. 28 Hezîranê biryara darvekirinê dide, 29 Hezîranê jî li meydana Deriyê Çiyê Şêx Seîd û 46 hevalên wî tên darvekirin ku di nav de Şêx Şerîfê Kelaxsî fermandarê Eniya Xarpêtê û Şêx Abdullahê Melekanê fermandarê Eniya Serhedê û gelek rêber û rewşenbîr hene. Termên wan li heman meydanê bi komî tên veşartin û li ser û derdora meydanê jî peykerê Mustafa Kemal û salonên sînemayê tên çêkirin. Piştî darvekirinan artêşa Tirk dest bi şewat, talan û komkujiyê dike û sedan gund û bajarokan dişewitîne. Deh hezaran sivîl hatin kuştin, komkujiyên dewletê heta 1938 li Geliyê Zîlan û Dêrsimê berdewam kirin. Kesekî tune car.